Piştî du mehên çaverêkirinê dûmahîk car Hikûmeta Herêma Kurdistanê biryara dabeşkirina mûçeyê pilêbirîn veder kir. Mamosta û fermanberên Duhokê jî biryara hikûmetê şermizar dikin û dibêjin, Ne xêr û sedeqe ye hikûmet gel me diket. Belku mûçe maf e û hikûmeta herêmê jî mafên hevwelatiyan binpê diket. Birîna 21 sedê îtîfaqa hizbên siyasî bû evê daxilî hikûmetê wek Êketî û Goran û Partî ku bû êk mawe bît û belê ela sas Êketî û Goran ser hindê îtîfaq bûn ku bû êk heyv bît bi eve got eger ne Goranê got em dê siheb bin ji hikmetê yan Êketî got em hîç şêwekê qebîl nakin lê ew jî derket wesa ne. Eve heyva duwê jî birî û şinê hikmetê Encûmenî Wezîran biryar da dê li dîv dahatî bît. Dahatî belke pê çênebît 100,000 bidite fermanberî. Ez vê lê dibêjime hizbên muaride nizanim helwîstê wa dê bo kengî dê eger rast e xwe danin xwedanê xelkî hizbên muaride nizanim vî mewqifî de zor bêdeng in û 21 sedê li def min nebirîne ez ê navê wê li vê lêkî me dizîn. Mamosta û fermanber dibêjin ev a hikûmetê bi lêbirîn bi navkirî dizî û şermizarî ye. Her dîsan gazindeya ji partên siyasî yên herêmê dikin û bi taybetî jî ew ên beşdar di hikûmetê de ku rolekî xirab heye. Berpirsê grûpê Dengê Mamostan jî radigihînît ku xwenîşandana 100,000 kesî bi rê ve ye û nabît êdî xelk vê zordariyê qebîl kin û fere hevwelatî bêhne ser cadeyan û helwîstê xwe derbibirin. Birîna 21 sedê nedan çi ne eve ne yasayî ye û paşkeft eve her ne yasayî ye. Birîn yekcar ne yasayî ye yanî hikûmetek rabît pareş ji merkezî bihêt ku şinîka rabin 21 sedê birin eve pîç rengekî ne ya yasayî ye ku birin. Hîç destek li pişt hîç xwepêşandanekî nîne û mafê her hizbekê jî ye ku li Herêma Kurdistanê evê destî da evê di vê gavê beşdar endam perleman heyîn ew ew çalakiyê tosa biket. Ev çalakiyê têne kirin jî ku eşên bijmeta 95 sedê dîrin her ji tund û tîjiyekê. Bes desthilatê divê wasa nîşa xelkî bidet ku eve belkî xwefiroşin eve destê li pişt û evan tenahiya Herêma Kurdistanê nebêt. Eslen wan tenahî nehêlaye şerê birakujiyê ji 94ê heta vê gavê kengî Kurdistan tenahî bûye. Bes cihê daxê ye ku miletek berê wî mîntel dîmahîka heyvê ku kadê moçî wêt an nehat wextê nehêt jî xwe bêdeng bike. Di ragihandina dûmayîk kombûna Encûmenê Wezîrên Herêma Kurdistanê de hatiye, Eldîv dahatê li ber dest hikûmet dê heyvane mûçeyê dabeş ket. Pirsyar jî li vêrê ew e, erê hewe ji bîr kiriye ku dahatê welatî li ber destê hewe nîne, belku li ber destê her du partên desthilatdar e? Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihûk.